Piştîkavdanên vidawiyê li ser Herêma Kurdistanê de hatin bi taybet hatin arêjeka azûra aware û penaberan û peydabûna qeyrana darayî, êdî çareseriya zarûyên tujbûyên penceşêrê jî bi zehmet ket. Da ku ew zarûyê careka dî li jiyanê şad bin, pêdivî bi dahatekê zorin. Li parêzgeha Dûkê jî bû vê mebestê sindoqeka herîkariyê dihête danan. مصرفێکی gelekî zêde li van nexweşa çîtin ku bîte lûdekî gelekî mezin ser nexweşxanê. Em şinokehêr ve rastî gelek dî bi zehmet kevîtin ku berdewamiyê bideyne çareseriya vana eger bêtin û xelkê me gelekî harîkar nebîtin. Ev nexweşê tenê pêtivî destê harîkarî kirine pêtivî sedaqê ne û dîsam bîrawana tîne ve xasatan ew kesê dewlemend evê Xwedê Teala kerem gelkirî ku malekê destê wana da evrîke baştirîn firsat e bi wana ku malê xwe pê zêde kin ku evrîke Xwedê pêşxwe razî kin çunku ev malê henê emaneteke Rabbil Alemîn kiriye desta da. Çareseriya êk zarûyê tujbûyî bi penceşêrê zêdetir ji $20,000 lê dihête xerc kirin. Weke berpirsê Senterê Jiniyê Nexweşiyên Xwînê û Tujbûyên Şêrpencê diyar kirî ku sererayî vê çendê ev zarûya pêdivî bi dabînkirina senterekê mezin û amîrên tîşkê û derman û gelek pêdiviyên dîne. Em şên bi vê pareyê dermanê kîmyayî pê wan bikirin û em çareseriya wan bikin. Her wisa heke hat û parekê zor kete berdestê me em şên binadekê cidî wan çêkin û ciwan berfireh kin. Rastî ev sindoqê te ne bes Kurdistanê yani alemê hemiyê tên çil Suudiye, çil Ewropa ev sindoqê te tên yani xelekê milib hikmetê ve harîkariya wan nexweşat kin. Li parêzgeha Dûkê 210 zarûyên tujbûyên şêrpencê hene û salane 45 kesan dihêne tûmarkirin ku salane ev rêje berevbilindbûnê diçît. Bu yekem car li sinûrê parêzgeha Dûkê sindoqa herîkariyê ji bo zarûyên tujbûyên nexweşiya şêrpencê tête danan û daxwaz tête kirin ku kesanên sermayedar destê herîkariyê dirêj bikin da ku çareseriya van zarûyên tûşî şêrpencê bûn bihête kirin û jiyaneka asayî bibene ser. Jar Mihemed Kursat News, Duhok.